Sal 2025 û heyva Gelavêj di 80 saliya Partiya Demokrata Kurdistana Îranê de deng û rengê kuçe kulan û derûdîvarên Rojhelata Kurdistan û sosyal medya cîhanî guheriye. Bêhna Kurdînê zêde bûye, hestê nîştîmanperwerî mirov dihejîne. Dîroka xebat û berxwedan ber çavan derbaz dibe. Rêz û hurmet emegnasiya hember cangoriyan û bi tevahî bi kurtî Kurd û Kurdînî û Kurdistan mijar e. Nivîsa çalakvankê siyasî, civakî û medyayî ku bi xwe pêşmergê doza gîran û endamê PDK'yê jî, bala min kişand ku çava kort û kurmancî basê PDK'yê kiriye. Bi dîtina min her ev hinde ji bo hişmendkê bese ku dîrok û nasîna PDK'yê bizane. Ez ê jî bi awakê serdemî û vekê yekim nûçegehaniya ser demiya AI, Artificial Intelligence anku zîrekî destkird û bi zimanê Kurdî bi deng û rek pêşkeşî ve bînerê me 24 International ê bikim. Ew pêşmergê wiha dibêje 80 sal nehin dike. Partiya Demokrata Kurdistanê yekem partiya nûjena Kurdî bû 80 salî. Partiyek ku damezrandina vê wekî pêdiviyek dîrokî di rûpelên têkoşîna tevgera neteweyî de di serdemek dîrokî de hatiye tomarkirin. Di van 80 salan de partî ku dibistana Kurdîtiyê bû, di bin zexta herî mezin a dagirkeran de bû, dijberên herî navxweyî ku her yek ji wan kirêgirên dagirkeran bû. Bi hezaran kadro, pêşmerg û endamên çalak ji bo rizgariya neteweyî ciyana swê jî dest dane. Lê ew jî rêya rizgariya neteweyî dûr neketin û serê swê li ber tu dagirkerekî netewandin. Wî ket serî li tu kiryarek terorîstî nedaye. Ket berjewendiya neteweyî bi dostaniya bi dewletan jî tu partiyekê re neguheriye. PDK'yî nehat damezrandin, lê wekî ku di pêşgotina bername û rêziknamê navsweyî yên ku ji hêla konferansa sêyemîn a partiyê ve di sala 1971 de hatine pejirandin de hatiye gotin. Damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê pêdiviyek dîrokî bû. Heta niha jî tevî hemû zextên li ser vê partiyê, hêza wê ya gelerî, giraniya wê ya siyasî, rola wê ya bi bandor û vîzyona wê ji bo neteweya me li Rojhilatê welêt çavkaniya hêviyê ne. Ne ecêb e ku heta niha jî ku partî bi dehan salan li Rojhilatê Kurdistanê ne swêdî hebûnek vekiriye û bi eşkere pêşmerge û şebatkarên vêswa nîşan nadin, mirov ji bo gelek pirsgirêkên civakî û heta milkî berê swê didin partiya swê û çareserî di destê partiyê de dibînin. PDK li Kurdistanê swêdî cihekî taybet û nikare bi ti partiyek din re were balhev kirin. Em rêzê li partiyên din ên di tevgera Kurdistanê de digirim. Partiya Demokrat dibistanek ji bo perwerdekirina kadroyên siyasî, çalakvanên medyayê, nivîskar, wergêr û rojnamevanan bûye û berdewam dike. Medyayek Kurdî tune ku beşek jî barê kar û çalakiyên swê neşe ser milên şervanên medyayê yên ku di dibistana Partiya Demokrat de perwerde dibin. Partiyan rêxistinek rojhilatî ya nû damezrandî tune ye ku giraniya serokatiya swê ji kadroyên ku di vê dibistanê de perwerde bûne negire. Ji ber vê yekê giranî û pozîsyona KDP nikare bi ti partiyek din a Kurdî re were berhevkirin. Ev partiya damezrînera Komarê ye, partiya nav û hêza pêşmergeyan e, partiya sirûda neteweyî ye, partiya dîplomasiyê ye, partiya rêberên pêşînên mamosteyên zanîngehê ye, partiya parastina berjewendiyên neteweyî ye. Serkeve xebat û berxwedana PDK'yî û her bijî Kurd û Kurdistan. Babu bapirim kakurdin, babu bapirim kakurdin. Lêre jiyan lêre mirdin, lêre jiyan lêre mirdin. Babu bapirim kakurdin, babu bapirim kakurdin. Lêre jiyan lêre mirdin, lêre jiyan lêre mirdin. Tewkiyatın dikena yana akko, tewkiyatın dikena yana akko. Lêre narom, lêre narom, lêre narom. Lêre narom, lêre narom, lêre narom. Eger herçî me heye bîbin, eger herçî me heye bîbin. Yele barî şeke şimkin, yele barî şeke şimkin. Eger herçî me heye bîbin, eger herçî me heye bîbin. Yele barî şeke şimkin, yele barî şeke şimkin. Tewkiyatın dikena yana akko, tewkiyatın dikena yana akko. Lêre narom, lêre narom, lêre narom. Lêre narom, lêre narom, lêre narom. 25 گەلاوێژ جێژنا لەم کوردستانە 25 گەلاوێژ. گەلاوێژ جەژنە لەم کوردستانە. داوامان دێموکراسی خودموختاری گەلمانە. داوامان دێموکراسی خودموختاری گەلمانە. لە 40 ساڵ تێدەپەڕێ تەمەنی عیدی پیرۆز. لە 40 ساڵ تێدەپەڕێ تەمەنی عیدی پیرۆز. سڵاو لە ئەندامان و گەلی نیشتۆز. سڵاو لە ئەندامان و گەلی.